Kurd dibêjin berxê berde wê here ber marka xwe. Fermo. Ewallah spas te re mamoste Elî. Beriya mana derbasî tev canlî bibin, live bibin. Min ji te re got ez ne gelekî pêk hatî me û ne bosfor im di van metelokê kend û di van penda de. Lê ama ji bo tiştêk me bihîstî ji kevnara û tiştêk ji îxtiyara û civata me bihîstî ez karibim alîkar bim çi tiştekî em jî îxna bikin vê xebata te û gelekî spas ji te re tu gelek lêkolîn û lêvegerîn te kir heta nêk te ev dîwanahanê te çê kir saeta te xweş bi û saeta gelekî ku bi mer hazir bî saeta wan xweş bi wê tevne jî bibin hebkê dinê dîsa saeta gişa xweş bi. Tebîî her berxekê tu berde her berxek deri ber maka xwe. Evanê tê gotin di munasebatê eno her kes vedigere malbata xwe, her kes vedigere ola xwe, her kes vedigere netewa xwe, her kes vedigere mentiqa xwe. Yanî her kes dibê xêra wî ji miletî wî re bê, ji civaka wî re bê, ji grûpa wî re bê. Yanî ji bo vî hewî hatî gotin. Berx her yek deri ber maka xwe. Tebîî ye yanî bi sedê peza tu dibînî wextê xwedî pez jî nas dikin veya min jî dîtî wextê pez dihat ji çêrê dihat gund dihat malê berx berdidan her yek diçû cem maka xwe û tebîî her makekê jî ew qebûl dikir. Tê gotin di vî di vî warî jî de meselen wek her teyrek bi refê xwe re ye. Wextê kêmayakê jî ji yekî re dibêje dibê filan keso wek teyrê ji refê xwe qut bûye. Yanî xirab e ji miletê xwe re nake tiştine awayê. Belê rast e. Wilo ye mamoste.